Îro gelekî behsa federalîzm û nenavendiyê tê kirin bîner nêja. Niha ev nûçeya ku hûn dixwînin serenavê gotareke lêkolînî di Enstîtuya Washingtonê ya Rojhilata Navîn de hatiye belavkirin. Nivîskarê wê mamosteyeke di Zanîngeha Lyon a Fransayê de navê wî Fabrice Balanche e, dibêje ku gerek sîstemeke nenavendî li Sûriyê ava bibe. Ew di heman wextê de hişyariyê dide desthilata nû ya Şamê, dibêje ku bila Ehmed Şera ango Ebû Mihemed Colanî şaştiyên Beşar el Esed dubare neke. Gerek sîstemeke nenavendî ya siyasî li Sûriyê ava bike û di heman wextê de federalîzmeke rasteqîn li Sûriyê çêbike. Ancax bi vî awayî karibe rê li pêşiya pirsgirêkên navxweyî yên li Sûriyê bigire. Di heman wextê de dibêje ku dibe gelek astengî jî li pêşiya evê sîstemê hebin, lê belê çareseriya herî guncaw ji bo Sûriyê bi vî awayî pênase dike.